Xwişk û birayê delal, gelî temaşevan û gudarvanêd hêja. Ça hate gotinê wekî Xudan Ram Kerem îro li me kiriye wekî mizginyayê bê belakirinê, Kitêba Pîroz de divêje, divê lê wê çawa gazî Xwedê kin, heger baweriya xwe Xwedê neynin? Yan wê çawa bawer bikin, heger bona Xwedê nebihîstine? Yan wê çawa bibên heger xeber danasîn nebe? Yan wê çawa xeber danasîn kin heger neyne şandinê? Lema hemû zemanî da Xudan timê pê mîlaketê xwe, pê pêxemberê xwe sirra xwe ye kûre veşartî daye eyankirinê hemû zemanî da. Û îro jî em dibînin Xudan ew dergê xêrê bona me vekiriye Wekî em jî dilê xwe de Xwedê nas kin, ne ku bibine Xwedênasê zara, lê em bibine Xwedênasê dila, çimkî Xudan hediya dila qebûl dike. Silêman Padşa kitêba xwe ya duda de berevokê serê hefta rêza 29 de aha nivîsî wiha dibêje, Lê tenê min nav temamiya emrê xwe de ev yek tê derxist, ku Xwedê merî rast xuliqand, Lê ew pey gelek fikira dikevin. Bêjin dixwaze bêje Xudan meriv rast xuliqand, lê meriv pey gelek fikira dikevin. Xwedê meriv dilqê xwe da xuliqand û ev afirînê Xwedê qenc bû. Lê meriv neheqî kir, ji sînorê ku Xwedê jê re kifş kiribû derbas bû û gune kir. Û negihîşte wê rûmet û kamiltiyê ku Xwedê bona wî hazir kiribû. Lema nivîsar dibêje, Romiya, nama Romiya, serê sisiya rêza 20 sisiya nivîsar e, Hemûya gune kir û negihîştine rûmeta Xwedê. Lê Xwedê afirandarê me ku îsaf û rem e. Dîsa hezkirina xwe hindava mêriv da da kifşê. Gava bi bedenî xuya bû. Rihva rastiya wî hate îzbatkirinê. Mîlaketa ve hate dîtinê. Nav mileta hate danesînkirinê, dinyayê de hate bawerkirinê û rûmetê re hate hilatinê. Xwişk birayê delal, ji afirandina dinyayê de hetanî niha, heta îroyîn, hunurê Xwedê yê nexuya, awa gotî qudreta wî ye heta hetayê, timê bi afirîna xuya bûye û zelal tê dîtinê û ti kes nikare cabê bide. Lema îro Xudan evê yekê dîsa hunurê xwe yê nexuya me ve dide xuyanê, çimkî berî zemanê ku xiravî kirine li ber Xwedê, ku Xwedê xwastiye merivayê bona neheqiyê wan, bona guneyêt wan, kirêt wan e xirav bide kutakirinê, indake. Timê pêşiyê elamkirina xwe cimatê ve daye elamkirinê bi pêxemberê xwe. Em niha dixwînin kitêba Yêremya, Yêremya pêxember serê 25 rêza sisiya da, siyî da aha dibêje. Bona vê yekê tu ser wan pêxembertiyê bike. Xwedê dibêje Yêremya. Yêremya, bona kira ku ez ê bînim serê dinyayê yan serê cimatê. Tu bona wana pêxembertiyê bike û van hemû gotina wan re bêje. Xudanê ji hêlana jorin bike dengî û ji hêwargeha xwe ye pîroz deng bide. Wê li ser parizgeha xwe bike qarîn û mîna ew ê ku tirya dihencirîne, wê li hemû bineliyêt erdê bike qûrtîn. Ev qalme qalmê bigihîje heta serê dinê. Çimkî Xudanê mileta re bikeve dawê, her merivî re bikeve heq hesabê û nepaka bide devê şûr, Xudan dibêje. Xudanê ordiya aha dibêje, Vaye xirabiyê ji miletekî derbazî miletekî din be û ji qulbê dinyayê wê firtoneke qayîm rabe, hingê ji vî serê dinê heta serê din, kuştiyê pê destê Xudan wê ketî bin, wê şîna wan neyê kirinê û neyêne hildanê û definkirinê, ew ê bibine mîna gemara li rûyê erdê, berî ku wekî Xwedê wêran kira, Xudan pêxemberê xwe dişand û ev elamkirina xwe dida elamkirinê, pêxember diçû digot, Gelî gudarvan, eva elamkirina Xudan e. Û lema Xudan gote Yêremya got here, bêje Xudan aha dibêje, Hewşa xana Xudan da bisekine. Û wan hemû gotinêt ku min li te emir kirine, bigîne wan hemûyêt ku ji bajarêt cudayê bona hebandinê têne xana Xudan, ku ew bibhên, tiştekî kêm nekî, belkî ew bibên û her yek ji riya xwe ya xirab vegere. Û ez jî ji wê xirabiya ku riyê kirêd wan e xirab fikirî me li wan bikim, poşman bim. Bêje wan, ku Xudan aha dibêje, Heger hûn gudariya min nekin, nava wê qanûnê de nemînin ya ku min daye we û guh nedine wan xulamêd min e pêxember e ez dişînim, ku berbang da wan dişînim, lê hûn guh nadine wan. Ez ê serê vî zemanî jî isa bikim, çawa min anî serê zemanê hana nû nevî de. Em îro wekî divînin, Kitêba Pîroz divêje zemanê nû navî de dinya pê avê çû. Lê Xudan îro soz daye ku wê dinyayê ne ku pê avê bive, lê wê pê agir bibe. Lema berî agir, Xudan evê mizginiyê bela dike, wekî em hemû jî rastiyê nas kin ku rastî me xilas ke. Şikir navê Xwedê re xwişk birayê delal. Ez îro dixwazim tevî we em îro ser serhatî ke ew bona me mesele ye ku hatiye nivîsarê tê gotinê, ewa serhatiya berî bûyîna Îsa qurna 80 de hatiye nivîsarê ku Xwedê pêxemberê xwe dişîne bajarê Nînwayê. Nînwa îro jî ew bajar heye ku dikeve aliyê Iraqê, ku derê Sûriya, Iraq wan dera dikeve. Em loma dixwazin binêrin Xudan bi vê meselê çi dixwaze îro me hişyar ke, nek tenê me û temamiya dinyayê. Xwedê gote pêxember, Go rabe here bajarê Nînwayê, çimkî guneyê tu wan, neheqiyê tu wan, Hilkişiyane hetanê ezmana, ber perê ezmana, lema divêje here wê cimetê hilê, bêjê de bire ew cimet ji kirê xwe ye xirab vegerin. Em gava divînin pêxember eslê xwe de, aliyê xûn û gûşt de ewa cihû bûye. Lê cimeta Nînvê ne cihû bûne. Lê em vira dinêrin wekî kitêb dixwaze bêje Xwedê ça cûya hiz dike, isa jî necûya hiz dike. Çimkî Xudan mirina neheqan naxwaze. Xwedê dixwaze wekî hemû wî nas bikin û xilas bin. Maşê guna ye mirin. Însan îro ku dimire dest gunekirinê dimire. Loma Ûnis gava ku wekî dengê Xudan bihîst ku here Nînvayê ber wê cimetê re danasîn ke bêjê de wekî ji gunehê xwe vegerin. Kitêbê de divêje wekî Ûnis pêşî qayil nebû wê yekê re. Çimkî Ûnis fikirî wekî ez ça herim bikevime nava dijminê xwe, çimkî miletê ku wekî dijîtin bajarê Nînwayê de ewana hindava cuya de dijminê hev bûn. Ûnis mervatî fikirî got wê min bikujin, tirsiya. Aliyê din de jî fikirî got wekî hêrinde Xwedê qira wî miletî bîne çimkî ew dijminê min in. Lê gava em dinêrin ber çavê Ûnis dihate hesabê ça dijmin lê dilê Xwedê de Xwedê ew milet jî hez dikir çimkî mirina tu kesî nedixwast wekî qira wan banya. Xudan Ûnis re got rabe here Ûnis ew ê cimatê hilde, hilê. Lê Ûnis rabû ku ji ber çavê Xudan bireve here Tarşîşê. Lema ew berjêrî bajarê Yafayê bû, gemîk dît ku diçû Tarşîşê. Ewî heqê riya xwe dayê kete gemiyê ku tevî wan here Tarşîşê. Wekî ji destê Xudan bireve. Eva fikra pêxember bû. Îro gelek diqeme tu jî nexwazî cînarê xwe hevalê xwe re bêjî lê wê ser topa dinyayê tunebe merivek ku bona mizginiya padşatiyê nebihîstibe. Lema Xudan îro ew azayî daye wekî temamiya dinyayê de ev mizginî bê belakirinê. Gava Ûnis çû kete wê gemiyê, nivîsar divêje Xudan bakî qayîm li berê rakir. Barê de firtoneke mezin rabû, ew bû ku gemî hûrde xweşî bûye. Hingê gemîvan tirsiya û her merivekî hewara xwe Xwedê anî. Çima? Çimkî her merivekî wira nek tenê miletek bûye. Ew gemîvan, ew gemî, gemiya ticaretiyê bûye, wekî kirîn firotanê ve mijûl bûn. Û her miletek diçû bajarê Tarşîşê, Wekî çi ku wî re lazim bû bikire banya bifirota. Û ser wê gemiyê cûre cûre milet hebûne, lema kitêb divêje her yekî rabû hewara xwe Xwedêyê xwe anî. Û nivîsar divêje û ew derdanê ku gemiyê de hebûn avîtine berê wekî barê gemiyê sivik kin. Lê Ûnis çûbû ketibû lap binê gemiyê, pal dabû ketibû xeweke kûr. Ku derê wekî barê gemiyê barkirî bûn. Ketibû wê derê. Tenê gemîvan zanibû wekî Ûnis çûye wê derê razaye. Lê yê dinê haş pê tunebûn. Û mîna cimeta îroyîn ewna haş xwe tunebûn. Gelo ev qeziya, ev ber hêrsketina wê riyê kê de ev yek qewimiye? Serwêrê gemiyê hate cem Ûnis û gotê de, Ev çi xewtêşe ketiye çavê te? Em bêjin xast bêjê de rabe, tu navînî çi diqewime. Rabe tu jî gazî Xwedê xwe ke, çimkî divê gazî Xwedê xwe ke. Belkî Xwedê te me bîr bîne û em inda nebin. Îro xwişk û birayê min e delal. Ne ku gerekê em bitirsin. Me re îro her kesî lazim e wekî em Berê xwe ezmên dakin, bêjin Xwedayê me bide xatirê navê xwe, çimkî hê ser vê dinyayê gelek meriv hene wekî destê çepê û rastê ji hev dernaxin, wekî gune nekirine, wekî Xwedan qirra dinyayê hila hê nayîne. Eva ne xilazî ye, lê eva serê êşê ye, bi vê yekê Xwedan dixwaze wekî hemû merivêt ku neheqî dikirin, xiravî dikirin, gune dikirin, xeyd bûn, bixdanbêj bûn, Ewana giş ji wan kirêt xwe ye xirab vegerin û ji wî xeysetê xwe, binyata xwe ye gunekar bêne gihastinê. Hingê gotine hev, cimeta ser gemiyê hev ra gotin, Werin em peşk bavêjin ka eva qeziya rûyê me kîjanî de hatiye li serê me. Û peşk para Ûnis ket. Hingê gotine Ûnis, De niha me ra bêje rûyê kê de eva qeziya hatiye li serê me? Tu xweyê çi şixulî yî, xwestin bizanbin. Wekî peşk bona te ket. Em bêjin neheqî me te de dît, lê li em dixwazin zanibin tu kê yî, wekî riyê te de eva qeziya hatiye serê me. Tu xweyê çi şixulî yî. Em bêjin em diçin kirîn firotanê ve mijûl in. Em diçin wekî bikirin bînin bifiroşin. Lê tu îro wekî ketî vê gemiyê tu tevî me tê lê navê şixulê te çi ye, kirê te çi ne, tu xweyê çi şixulî yî? Yan tu ji ku tê yî û ji kîjan welatî yî û ji çi miletî yî? Lê Ûnis li wan vegerand û got, Ez Îbranî me, da eyankirinê wekî ez kê me. Ça ez îro bêjim ez Xwedê nas im. Çimkî Xwedê bawerkirin ewa tiştek e, Xwedê naskirin Ewa tiştekî dinê ye. Lema îro Xudan dixwaze wekî em bi xebera wî, wî nas bikin. Xwedê Ruh ye û yê ku Xwedê dihabîne gerekê bi ruh û rastiyê bihabîne. Û vira Ûnis dide eyankirinê divêje ez Îbranî me. Ji Xudan Xwedêyê ezmên efirandarê ber û bejê xof dikim. Da eyankirinê. Wekî ez li ber Xudan direvim. Çima? Çimkî Xwedê min re dibêje gerekî tu herî bajarê Nînvayê, mizginiyê danasîn kin, şehadetiyê bidî bira cimet vegere, lê ez jî wê yekê naxwazim. Û divê gava cimetê, merivêt ser gemiyê ew yek bihîstin, hingê hof, xof kete li ser wan û gotine Ûnis, Te çima ev yek kiriye? Çimkî ew merivana îdî pê hesiya bûn û nis temam wan re gilî kiribû wekî Xwedê çi min re gotiye, Ez kuyalî de şandime lê ez kuderê de diçim. Wana gotê de paşê gotin niha em te ça bikin wekî ber li me vegere, biseqire. Çimkî çiqas diçû pêlê berê hêra dibûn, Hingê Ûnis gote wan, Min hildin bavêjne barê û barê li we vegere biseqine. Çimkî ez zanim kuriyê min de eva hatiye li serê we. Em îro dinêrin xût em zemanekî isa dane ew serhatî ça mîna şiklekî tê ber çavê me wekî em jî binêrin. Roj ji roj em deng behsê baş nabên. Gelek dimirin, ji vî emrî diçin, gelek nexweşxana ne û ew tirs û xof dilê geleka de ye. Bi rastî gelekê jî bi tirs, bi tirsê bimirin. Lê Xudan dixwaze bêje netirsin, ez rem im, ez îsaf im. Ez nehatime qirra we bînim. Lê ez vê yekê didime elamkirinê wekî xofa min ser we hebe ku hûn guna nekin. Wan meriva pêşê nexwestin Ûnis bavêjinê de, çimkî fikirîn wekî Me dest nedaye te ku Xwedê bona xatirê te hêrsa behrê rakiriye, lê wekî em te bavêjine behrê, Xudan wê çi bîne serê me, tirs ketû ser wan. Dikirin ku xwe li bejê bigirin, lê ji qewata wan der bû, çimkî pêlê behrê çiqas diçû, hê li wan radibû. Hingê wane hewara xwe Xudan anî û got, û gava dîna xwe danê da, wekî qewata wan der e, çiqas barê wan hene hemû avîtine behrê, îdî nikarin xwe xilas kin, wana bar kir wekî ew pûtê wan e ku wana hewara xwe wî danî, qewat tune ye. Vira îdî bariya xwe wî Xwedêyî anîn, yê ku wekî Ûnis diheband. Loma divêje hingê wana hewara xwe Xudan anî, ew Xwedêyê ku Ûnis diheband. Ya Xudan, em reca ji te dikin. Nebe ku li rûyê vî mervî de em inda bin û xûna vî li cihê heqî neheq li ser me de neyne, çimkî te Xudan weke qerara xwe kir. Wê çiqas qenc be, gelî gudarvanê hêja, temaşavanê hêja, xwişk û birayê delal. Wekî îro em jî gava van xeberana dibên, em jî dilê xwe da Xudanê xwe qebûl kin, ji kirê xwe vegerin, xwe mikur bên û em jî bêjin, Ya Xudan, em jî reca ji te dikin, nebe ku li riyê vê nexweşiyê de yan riyê gunehê me de, neheqiyê me de tu me endakî. Em îro poşman dibin, Ji kirê xwe ya xirab vedigerin, ber te ta dibin û dişêkirînin ew hezkirina ku te hindava me de daye kifşê û didî kifşê. Û wana Ûnis hilda avîtine berê û ber ji wê tevrebûna xwe sekinî. Ew mervana pey wê yekê re tobe kirin. Bariya xwe Xudan anîn û gelekî tirsan, tirsiyan. Nivîsar dibêje qurban Xwedê re dan û at qerar kirin. Vana ev qurbanana wextê dan ne mîna qurbanêk îroyîn in. Wek îro qurbana boy navê Xwedê didin. Serjê dikin lê xaxa goştê wê dixwin. Qurbana ku Xwedê re tê dayînê ew hemû para Xwedê ye. Yan gerekê tu çîtîkî ji wî goştî nexwî, temamî bidî Xudan, yan jî temam gere bê gorî şewatkirinê. Ew para Xwedê ye. Kê ji para Xwedê dixwe, bona wî heram e. Lema pêxembertiyê de divêje, Divê ez remê dixwazim, ne ku qurbanê. Ez Xwedê naskirinê dixwazim, ne ku tevayî şewata. Û pêxembertiyê de nivîsar e, Divê hûn min re qurbana tînin, şerjê dikin û hûn xaxa goştê wana dixwin. Ça mesele bona xêrdayînê jî tiştekî qenc e, divê xazî xêrdar a ne ku xêrxwir a. Xudan jî divêje, destê te yê rastê çi dike bira destê te yê çepê nizanibe. Divê herro xêra bikin. Lê îro talebext ra gava em divînin gelek wê bona navê Xwedê yan tiştekî bikin, xêrê dixwin, xilasiyê radivin divêjin Xwedê bira vê xêrê qebûl ke. Wekî min xariye, Xwedê çima qebûl ke? Tişta ku Xwedê qebûl ke ez gerekê bidime Xwedê. Û em vê derê divînin ew ê cimatê, merivêt ku ser gemiyê gava tobe kirin, wana bariya xwe Xudan anî ne ku pê zarê xwe, pê dîtina çavê xwe. Wana dilê xwe de qebûl kir wekî rastî Xudan e efirandarê erd û ezmên û wî re qurban dan û at qirar kirin wekî dî vir şinda Xwedê Em ê serê xwe ber pûta daynenin. Vir şinde em ê pey gunan neçin. Vir şinde em ê neheqiyê nekin û xiraviyê hindava kesekî de nekin. Wana Ûnis hilda û avîtine behrê. Xudan ferman da hûtekî, çimkî terewil heywanêk li ser dinyayê temam bi destê Xudan hatine xuliqandinê. Dilê heywên jî destê Xudan de ne. Dilê padşa serwêre ji destê Xudan dane. Xudan ferman da Hût, Hût Ûnis daqurtand û Ûnis zikê Hûta dest pê kir dua kir, got, Ya Xudan, tengasiya xwe de min gazî te kir û tu caba min bide. Dinêrî vê derê Ûnis wextê ketibû gemiyê, Gemiyê de çûbû xwe re razabû. Xem nedikir Xwedê jê re çi gotiye. Lê vira nivîsare cêribandinê de Ûnis îdî dest pê dike gazî Xwedê dike. Xwedan lê tê Ramê carkedinê fermanê dide Hût, Hût diçe ber bejê û Ûnis paş da dide. Ew cara dide ku xebera Xwedan wextê Ûnis re tê, ça îro ew xeber min û te re tê. Nivîsare xebera Xwedan cara dida Ûnis re hat. Ez jî bar dikim xwişk birayê min e delal. Wekî gelek ji me îro derba ewlin nîne ku xeberê dibên. Gele cara me ew xeber bîste. Lê îro ew xeber bi hukmê Ruhê Pîroz dîsa dike dengî. Xebera Xudan cara duda Ûnis re hat û got, Rabe here bajarê Nînwayê. Nînwayê mezin. Ew bajar. Wî zemanî de gelekî mezin bû. Wê yekê nava wê de danasîn ke çi ku ez te re dibêjim. Em bêjin meriva re bêje, danasîn ke çi ku ez dibêjim. Xwedê çi danasîn dikir digot, wekî meriv ji gunehêd xwe vegerin, ji rêyêd xwe re xirab vegerin. Hingê Ûnis li gora gotina Xudan rabû çû Nînwayê, êdî gura Xwedê kir, çimkî nikaribû cîkî din de biçiya. Nînwa jî bajarekî bêhesab mezin bû, miskenê wê weke riya sê roja bû. Em bêjin piya tu karibûyî tê de sê roja bigere ji vî serî heta serê dinê. Ûnis rabû kete bajêr riya rojekê geriya, qedand, danasîn dikir û digot ça îro tê danasînkirinê, hin ez dibêm, hin tu dibê, xwişk birayên min, tê danasînkirinê. Riya rojekê geriya danasîn kir û digot, Hela hê 40 roj heye ku Nînwa wêran be. 40 roj heye xwişk birayên min. Em bêjin hela hê dengê vê nexweşê me bihîste lê Xwedê neke bê ber derê we re derbas be bikeve malê we. Hê 40 roj heye ça vê derê divêje. Çi bikin? Nivîsar de hê 40 roj heye ku Nînwa wêran be. Bineliyê Nînwayê bihariya xwe Xwedê anîn. Çaş Ûnis gava Xebera mizginiyê bihîstin wekî Xwedê çi dixwaze ji wana, divê wana zûskava qebûl kir dilê xwe de û bariya xwe Xwedê anîn. Pey re qerar kirin ku rojî bigirin û ji çûka heta mezine kurq li xwe kirin. Ez îro dixwazim wekî em hemû jî dîna xwe bidine dilê xwe. Çimkî îsafa mêriv çira Xudan e ku kûraya dila ene nedike. Her kes me anegorî îsafa xwe wê li ber Xudan cawa xwe bide. Vê derê nivîsar dibêje ya pêşê, bineliyêt Nînwayê bihariya xwe Xudan anîn. Îro Xudan bide wekî tu jî bihariya xwe mizginiyê bînî, bihariya xwe gotina Xwedê bînî. Ya duda kir lazim e, gerek em qirar kin. Ji çi qirar kin? Bêjim Xwedayê min, Ez îro qirar dikim heta roja îroyî hê ev deng tunebîye, dinya ha nava tirsê de xofê de nîbîye min ça xwastiye jîtiye lê ez îro ber te afirandar qirar dikim wekî ji wê fikra merivakê vegerim, tobe kim, bicedînim anegorî temiyê te û qirarê te bijîm. Pey re nivîsare dibêje rojî girtin. Em bêjin qalbê xwe dane cefê, rojî girtin wekî Xwedê bivîne evana ji kirêd xwe poşman bûne û ji çûka heta mezina kurq li xwe kirin. Ewa kincek bû wekî bona rojî girtinê bû ku ber Xwedê wana şîna xwe dikir, digiriyan wekî Xwedan remê wan bike. Gava ev deng kete guhê padşê Nînwayê, Ew ji ser textê xwe rabû û çuxê li ser xwe êxist, kurx li xwe kir û li nava koziyê de rûnişt. Ez dixwazim îro em hinekî dîna xwe bidine evê rêzê. Gelo îro em dilê xwe de çan in? Her kes me mîna padşa nedifikirî. Çimkî zemanê niha em tê de dijîn, nexweşiya lape pêşiyê xwe hizî bû wextê her kes Tek tenê dişmîş dibû bona xwe û yekî yekî re nikaribû tiştek bigota. Ne dî çûk zanibûn, ne mezin zanibûn, ne xwendevan xwandî zanibûn, ne serwextî zanibûn. Her yek hindava xwe de anegorî fehmîna xwe, xwe padşe didît. Lê vê derê em dîna xwe didinê de, divê gava deng kete guhê padşê û îro ev deng dikeve guhê te. Gudarvanê delal, ev deng dikeve guhê te xwişk û birayêt min. Wekî îro deng dikeve guhê min, ez xwe xwe jî dilê xwe ene nekim. Gelo ruhê min, dilê min li ber Xudan çi cureyî ye? Çimkî divê gava deng kete guhê padşê. Padşa miqabilî wî dengî nesekinî. Padşê ew deng qebûl kir, ew ji ser textê xwe rabû. Em bêjin dixwaze bêje ji kubariya xwe jor de hat, ji qeysetê xwe, ji binyata xwe ye gunekar, xwe mikur hat got ez yekî gunekar im. Çuxê li ser xwe êxist, çuxê li ser ew rûmeta wî bû, danî bin piyê Xwedê, got ez pey rûmet, ça Îsa got, got hûn ê ça bariya xwe min bînin, Wekî hetanê na hûn li ser vê dinyayê pey rûmeta xwe ketine. Lê ew rûmeta ku ji Xwedê ye hûn pey wê rûmetê neketine. Lê vira padşa rûmeta xwe jî danî bin piyê Xwedê. Lema çuxê li ser xwe êxist, kurq li xwe kir û li nava koziyê de rûnişt. Koziyê de ewa xweliya tendûrê ye. Wekî gava yek kotî dibû ser xwe de dikir. Belkî xew neyê, mesele çermê wî ya xurt tê kevnê de û îro Xudan dixwaze ez jî tu jî em bona halê xwe em jî vê yekê de poşman bin ber Xwedê bikin. Divê gava padşê ev yek kir û paşê nivîsare nava Nînvayê de padşê deng da belakirinê. Ça îro deng hatiye belakirinê aliyê padşê de dibêjin hemû têkevne odê xwe derî li ser xwe dadin û kesek dernekeve. Padşê jî deng da belakirinê û got, Anegorî gotina padşê û giregira. Bira meriv û heywan pez û dewar tu tiştî tam nekin. Neçêrin ne jî vexwin. Bira meriv û heywan kurq li xwe kin û bikin zarîn gazî Xudan kin. Bi rastî padşê vê dinyayê min carana pê têlevîzirê jî dibînim, carana divên têkevne malê xwe yê pê înternêta mijûl dibe yê tiştekî din ê mijûl dibe. Lê vê derê ez naxwazim wekî em têkevnê de dîsa Pê jiyana xwe ya berê bijîn. Xudan dixwaze wekî em têkevne malê xwe, em dawa bikin, em reca bikin, em lava bikin. Kê tev kê xeyidî bû, bicedîne lev bê. Kê nikaribû kê hiz bikira, bira bicedîne ji Xwedê hizkirinê bixwaze. Loma dibêje bira bikine gazî zarîn û gazî Xuda kin. Bira her meriv, bibîne malê xwe de çi lazim e em bikin. Her meriv ji riya xwe ya xirab vegere. Wî re ez zanim ez kîjan rêyê de diçim. Ez zanim ez çi binyatê me, xeysetê min çi ye. Bira her meriv ji xwe riya xwe ya xirab vegere û destê xwe ji heramiyê bikişîne. Kîjan e heramî? Wextê her gav dixapînin, her gav diziyê dikin, her gav nerastiyê dikin. Mêzîna qelp didine xebatê, selefa dayndine ser. Evana gişt xiravîne ber çavê Xwedê, wekî Xudan van tiştana qebûl nake. Gelo ser vê dinyayê qurban nedihatine dayînê? Hemû miletê di vê dinyayê dînparist nîbûn, dînê xwe de nedihebandin. Wekî ewana Xwedê xweş bihatana, Xwedê bida ber hesavê û ev bela wê îzin neda. Lê Xudan dinêre wekî ew yekana berga tu tiştî nagirin, loma divêje wekî îro em ser hişê xwe de bên, rast bifikirin, îdî guna nekin wekî çavê ruhê me vebe ku em Xwedê nas bikin, ne ku tenê bar bikin. Kî zane belkî Xudan gotina xwe biguhêze û li me vegere, wekî hêrsa wî li me dayne ku em inda nebin. Û gava Xwedê ev kirina wan dît, û îro jî Xudan dixwaze kirina min bivîne, kirina te bivîne. Gelo tu pey vê kirinê re tu qet tiştekî hatî gihastinê? Tu tevî kê qeyidî bûyî? Tu çûyî lev hatî? Te nikaribû kê bibaxşande, tu niha dibaxşînî? Gelo kirê te niha dixebite tiştekî qenc? Çimkî vira nivîsar dibêje, Gava Xwedê ev kirina wan dît, ku ew ji riya xwe ya xirab vegeriyane, Xwedê bona wê xezeba ku gotibû wan banya li serê wan, gotina xwe gihast û ew yek neanî li serê wan e. Şikir navê Xwedê re. Ay îro ev danasîniya ku tê danasînkirinê, ev şehadetiya ku tê dayînê xût bona vî Xwedêyî tê gotinê, yêt ku hezkirine binyata wî. Lema Xwedê gote hemû yêt ku wekî wê bariya xwe min bînin, Gotinê me qebûl kin û poşman bin ji kirê xwe vegerin, Xwedê divêje ez ê wana bînim û dilekî nû bidime wana. Dilekî nû. Wekî ewana min nas kin nek tenê min bar bikin. Ew ê bibine cimeta min, ez ê jî bibime Xwedêyê wan û ewana wê bi temamiya dilê xwe ber bi min vegerin. Xwişk û birayê delal, bira Xwedê qewatê bide we, Bira ew xof û tirsa Xwedê ser me hebe, ne ku xof û tirsa vê nexweşê, çimkî ruhê me destê Xuliqdarê me de ye. Xwedê daye, Xwedê jî dikare hilde. Ça Xwedê ez dam, ji min pirs nekir negot tu dixwazî herî dinyayê? Aysa jî Xwedê wê min û te pirs neke wekî me hilde, lê ew rem e û ew îsaf e. Her zemanî de Gava zemanî xirab bûye, ewî berî wêrankirinê timê pêxemberê xwe şandiye û elamkirina xwe hemûya re daye elamkirinê ça îro min û te re dide elamkirinê. Divê gunekarî vegere. Hila hê ez li te sebir dikim, ez naxwazim ji wekî tu kes inda be, lê hemû ji gunekirinê vegerin û xilas bin. Ez şikiriyê didime Xudan. Bona evê hezkirina wî, bona evê rem kerema wî, wekî Xudan îro dinya hejand û da îzbatkirinê, got, Bêjin wekî ez heme. Zemanê Mûsa pêxember da jî, gava em dinêrin Mûsa gerekê biçe Îsraêl derxista bin destê Farawon. Cimatê gotê da, Mûsa gote Xwedê go, Xwedê, got tu min dişînî Misirê. Wekî ez herim bêjme cimatê, Xwedê divêje derkevin. Ew cimat bisekine bêje min lê navê wî Xwedêyî çi ye? Xwedê gote Mûsa go here bêjê de bêje ez heme. Şikir navê Xwedê re. Xwedan îro heye, hebûye, wê heta hetayê jî hebe. Hinek meriv hene dibêjin eva çend sal ev Xwedênasiya çi bû derketiye ser dinê. Lê ez ê te re bêjim rast. Wekî Xwedê hebûye Xwedênasî jî hebûye. Lê Xudan îro deng dide weke em hemû nek tenê zarê xwe de bêjin qurbana Xwedê bim, em dilê xwe de wî bihebînin wekî ew li wî xweş bin ku ew hêrsa wî ku ser me rakiriye bê danînê. Bira dayê Xwedê ser we be, Xwedê qapiyê we de tobekirinê bide, qewatê bide we, em ê niha duakî jî bikin. Îro hene gelek meriv, xwişk û birayêt me, cimheta îroyîn ku dijîn, nexweşxana da ne, em ji wana çêtir nînin xwişk birayê min. Zemanê Îsa Mesî da gava banek hilşiya, 18 merî bin da mirin. Îsa zivirî ser şagirtê xwe gotê da, Hûn nefikirin wekî ewana ji we gunekartir bûn. Heger hûn ji gunekirinê venegerin, heger hûn tobe nekin, heger hûn ber Xwedê ta nebin, ji riya xwe ya xirab venegerin, hûn ê jî roja wan de bimirin. Ew ê ku îro balîça de ne em wana çêtir nînin. Ew ê ku îro mirine çûne em wana jî çêtir nînin. Lê îro eva rama Xweda ne, dixwaze wekî em rast tobe kin, Bi tirs û xof wî bihebînin. Em ê niha dihakî ji bikin, bona padşa serwêra ji diha bikin. Em ê bona temamiya dinyayê diha bikin. Em ê bona dewleta Ûrsêtê ji diha bikin. Çimkî xebera Xwedê de nivîsar e, wekî tu dewletekê de dimînî, bona padşê wê û dewleta wî diha bike, wekî xêr xweşî hebe, tu jî emrekî edil, seqirî, xwedênasî û maqûliyê de bijî û derbas kî. Şikir navê Xwedê re be. Bira dayê Xwedê ser we hemûya be. Amîn. Xudanê me yê erd û ezmên. Em îro gelekî ji te razî ne Xudan. Wekî tu hizkirina xwe hindava hemû meriva de didî eyankirinê Xwedayê min. Tu naxwazî wekî tu kes rastiya te nas neke Xwedayê min. Tu naxwazî wekî tu kes bona te nebihîstibe Xwedayê min. Lê îro eva girema te ye Xwedayê min. Wekî ew merivê ku xwe re nedîtîbû ku nedixwast bihata civatê jî Xwedan, te îro wî re jî lev aniye Xwedayê min, ku îro ev mizginya te ku bi vê nivîsarê, ku bi vê xeberdanê têkeve guhê wî, wekî tunebe tu qûl û bende bona elamkirina te nebihîstibe Xwedayê min î şîrin. Îro hebûne meriv Xwedan, Tevî qirara te qayl bûne, mizginiya te re qayl bûne, lê ruhê kubariyê îzin nedaye ku ber bi te bên. Lê îro Xwedayê min ev hizkirina te ye, tu mecalê wan re lev tînî, wekî hemû jî rastiyê nas kin û xilas bin. Em niha bona wan mervana dua dikin, Xwedayê min, yêt ku îro balî ça dane, Rebê şîrin, tenê destê te yî zorî qewat dikare remê wan bike, Xwedayê min, Çimkî dilê wan doxdira destê te de ye Xwedayê şîrin. Tenê tu dikarî dilê padşa biguhêzî, edlayê xweyîkî dinyayê de Xwedayê min, boy xatirê navê xwe yî pîroz. Em hîvî dikin, planê yê xirab tu temamî betal ke, tenê bira edlaya te, hizkirina te, rem û kerema te dilê me hemûya de zêde be, wekî em ser hev şewat bin, dilşewat bin û rastî em bavêjine kura xwe, em bariyê têkne dilê xwe, rastî û dilşewatiyê têkne dilê xwe, Xwedayê min î şîrin, wekî em li te xweş bên, meriva xweş bên û rûspî bin, şikir navê te re be. Em gelekî razî ne Xwedayê min, çimkî te hemû zemanî de dîna xwe nedaye hemû merivayê neheqiyêt wan, lê tu îro temî li hemû meriva dikî her dera Xwedayê min, Ku ji gunekirinê vegerin Rebî can, şikir navê te re be, navê te pîroz dikin, Bav û Kur Ruhê Pîroz. Amîn.